Silav roj baş êvar baş, hêvîdarim hemû heval li vê derê tev başin, silametin. Îro em ê dîsa basa Rojavayê Kurdistanê bikin, hin hevdîtinên dîplomatîk hatine destpêkirin bi nav bêkariya Amerîkayê û hin welatên Ewropayê. Lêbelê di naberê de dewleta Tirkiye li gorî exlaqê xwe tev digere, şer û pevçûn jî dewam dike. Gef êrişên dewleta Tirkiye li ser Kobanî jî, li ser Minbiçê jî, li ser derdora Reqayê jî dewam dike. Hem bi balafirên vê mirov, hem jî baweyekî fîzîkî çeteyên xwe dixe dewrê, gelê herêmê tehdît dike, êrişê ser şervanan dike. Dewleta Tirkiye yani mîna ku dijminekî sondxwarî dev ji dawa xwe ya kuştin, qirkirina Kurdan bernade, ew jî dawa wan e. Herkes divê dunyada xwedî daw dozekî ye, dewleta Tirkî jî xwedî vê dawê ye. Me ji bo we hin nûçe berhevkirine, em ê îro hinekî şîrove jî bikin bi hevalê min rojnamevan Ronî Ruhara. Lê çend nûçe hene ka ez wî bigirim ji we xêhatanê bikim, paşê ez ê hin nûçe jî ji we re bixwînim. Ka çima nikarim bigirim ji wir. Ronî merheba. Merhaba mamoste Slavres. Tu çawanî başî? Başım spas dikim em jî dişopînin rewşa Rojavayê Kurdistanê em xemgînin hinekî bihêrsin hinekî kelecan heye welhasıl hemî hîsê me te hevin. Tiştên ne diyar hene tabii ki ama tiştên zelal jî hene. Divê mirov hêviya xatin biparêze. Ev dewrên şerin. Di şeran de mirov dikare hin herema wan da bike, hin qezencên nû, destkeftên nû çêdibin. Divê mirov daîma psikolojiya xwe, ruhiyeta xwe li ser piyan bigire. Mirov bihêz be. Ev pêlên behrê ne têl mirova dixin û diçin. Ev tam yani dikare bişibe pêlên behrê. Tu wextê li devê behrê ya mühim ew e tu li ser piya zexm bisekinî xwe nedî têkbirin. Ev pêla çendayê heyranî dêm fetisîn em mirin. Pêla ev 100 sal e 200 sal e wisa ye ama tiştên xweş hene tabii ki. Yani Kurd nekin. Gotana te şekil bibirim tiştê herî xweş dilan çi ye? Li ber xwe dide. Şervanên Kurd, jina Kurd, mêrê Kurd li ber xwe dide. Çi ji destatê dike? Ez tiştê herî xweş bo min ew niha. Ya li hemberî me dewleta Tirkiye heye bi çek û silahên NATO êriş dike, bi dê hezaran çete perwerde kiriye, ev bi dehan salan e û ev çete hemî çavsorin, dizin, îro li min biçê ketine malê xelkê çil berdestê wan dikeve dizin. Ya li min biçê ew hin însanê li min biçê eşîretê li min biçê jî bang li wan kiribûn ku werin û hinek ji wan xıyanet li Qesedê jî kirin. İja kabla bibînin rewş çawa ye, bi vî şeklî ma jiyan dibe yani. Ew mantıqa çeteyên dewleta Tirkiye, îja niha rojnamevanên Tirkiye ya pir ecêb e. Ketine dorê, diçin Şamê, diçin Sûriyê, çavderiyên xwe dinivîsînin, dibêjin vê derê her tişt güllük gülistanlıq e, xweş e, şoreş çêbî ye. Yani çima hewl didin îmajekî wisa nîşan bidin merû fehm nake. Yani ciyê sîstemên demokratîk lê çima ew qas hêviya xwe bi van çeteyan vegirê dane heqeten merû fehm nake. Ama tiştekî baş heye Ronî. Niha li Amerîkayê hin saziyên ku li ser stratejî kar dikin yan jî hin saziyên girêdayî İsraîlê pir zêde behsa plan û projeyên di derbarê Kurdan de dikin. Ev bi qasî hefteyekî ye. Hem rojnameyên Amerîkî behsa Kurdan dikin, hem saziyên Hemê Almanî qat behsa Kurdan dikin. Çima? Ka ez te sewal dikim çima? Ama ez zanim çima. Ka gelo çima? Ji ber sar İsraîl ket devrê niha negekî dîplomasî mezin tê meşandin. Yekemîn car niha Almanya xelkê wênin hêzê wênin herî rastgir yanî ên dibêjin çe dijî demokrasiyê hemekî hinekî dibêje li hemberî çepa. Niha hemî radyoyê wan, televizyonê wan, axaftinê wan mesela Kurdistanê ye. Hêza İsraîl ev ya. Kurd wexta vê dîsa baş nebîne baş ne Almanya dikir Ronî. Belê anha serê sibê li wan gudarî dikim. Li televizyonê wan, li radyoyê wan. Yê Almanya yê Swîsre.
Almanya Swiss jî her wisa ez vê jî bibêjim di heman demê da roja ke evîrî hatiye ser Helebê û Heleb ket û vê hêzana berê xwe da Şamê ez heman demê ra li Swîsra bi çapemeniya Swîsra da nav şerekî da Devleta Almanya 8 milyon alîkarî dide hikûmeta nû ya Sûriyê. Ew çi mesele min jê fehm nekin. Wiyanan ona nahane Tebîst nebîst. Yani alîkarî dide hêt çi? Me hikûmeta nû kî ki? Hayran man havê yani kil holê heye? Kesekî din holê heye? Çawa dikare alîkarî bide hikûmetê ku hîn nediyar e? Yani ev wê minnetê xwe dike anka hemî hêz wê têk hevin tevgerê da ku vê hêzê zeft bikin dest dibe çi bi hawakî dest bidin ser mecbûrî xwe bikin. Yani mesela ne heteşe ya mesela li dewleta Sûrî serwer îro bûye heteşe ew hêz. Ev hêz her kesê bixwaze bi hawakî bi kontrola xwe dike bisekinîne. Ji ber hêzek xeter e hêzeke yani em heft xwezî bi Taliban ez wê jî bibêjim. Heft xwezî bi Taliban sewa nirxê xwe axa xwe şer dike ji kengê de şer dike roja İngilîz li wê derê hat wê derê Hindistan girt Taliban xelkê wê yekemîn car sewa axa xwe şer kiriye. Taliban çawa hat guhertin El-Qaide ket nav li hemberî Rusya Amerîka wan destê El-Qaide kir nav Taliban bû radîkal İslam. Yani heft xwezî bi Taliban ev hêz heft xwezî bi Taliban. Welhasıl heman demê jî li Swîsra ez şer li hemberî çapemeniya Swîsra dikim ji ber ke hinek jinên çepgir dibe çe boyfriendê wan hevalê wan muhtemelen wanên Sûriyên wanên dijî Kurdanın agahiyê şaş tê nifsandin li çapemeniya Swîsra ez heman her roj du nameya dişînim telefonê wa saziyana dikim dibêjim heyran rada şaşî heye aviya zimanê Tirkiye û karaniye enzanim mewziyên dibe çe kozikên PKK li rojava işte Tirkiye lê xist ne kozikê PKK yê PKK dorî bibêjin. Welhasıl heman demê jî ez şerekî ama Ronî tu sad dibêjî rojnamevanekî me Kurd ku rojane YouTube çê dike canan hin rojnameyên Kurdan jî ji ber ku çavkaniya xwe ji Ajans Anadolu'yê digirin dibêjin dewleta Tirkiye li çavkaniyên PKK xist li Rojavayê Kurdistanê. Yani pir balkêş e zimanekî wisa bikartînin. Dewleta Türk wisa dibêje ji li vê derê jî hinek çepgirên Swîsrî qaşo gerek yani hêla Kurda zimanekî hîn çi bigine heman zimanê Tirkiye ew jî bikartîne ji ber ke backgroundê wan pişta wan ev xelkên zilamên dibe çe kesên Sûrî henin îcarê gelek car ez telefon dikime îro jî niha min telefonî saziya kirdin kiriye ki navê Woze rojnameyek mezin e li Swîsra ya çepgira ye bi hawakî yani evqala Sûrî kiriye dibêjin Kurd yek weke li dijî Sunî Ereba tê naskirin û zaroka dixebin çekan wî hawa tê naskirin û bingeha wan ji PKK ye min jî nifisan min got heyran tamam yani tu wan weke dijminê Sunîya dinaskirin Sunî jî serê wan jê dike çima tu vê nabêje Sunî jî sewa ji ber ke ew ji Sunîya hes nake Sunî jî serê wan jê dike barî vê jî bibêje madekî wisa be. Welhasıl heman de fermo. Tamam Ronî çend nû çê hene em bi hev re bixwînin û em şîrove bikin dor bi dor em biçin çünkü hin agahî hene em dorê de biçin baştir e em wext wenda nekin hevalê me jî nihal me godar dikin herkes li bendê ye û çavê min alîkî wextê tu biaxivî çavê min jî li ser peyaman e nivîsa min xuya bike Memûd çi dibêjî tam me fehm nekir nivîsa min xuya bike yani te tiştekî nivîsê min ne diye tamam wextê ku te tiştekî nivîsand ev plan bi salanê hatiye çêkirin tu dibêjî ev plan bi salanê hatiye çêkirin Kurd pêwîst e ku xwe bikişîne Rojhilatê Firatê gora planê Statûya Kurdan li Rojhilatê Firatê tê bidestxistin wele wisa tê gotin tu jî wayê wisa dibêjî xuya haya te jî ji tiştekî heye tamam Ronî em bi dorê dan min nivîsa te ev bû ne Memo min da ser ekranê tamam tiştek ku te xwest ev bû hat fehm kirin gelek spas dikim ji bo şîroveya te niha hûn binivîsînin peyamê xwe di dawiyê de ez têm cem we ama dorê de em biçin Gulistan Kiliçkoçî dibêje Tirkiye piştgirî dide rêxistinên terorê em dikarin ya şîrove bikin bi hevalê min Ronî Rihara
سروکوکیل کوما پارتیا وکیوی دموکراسیا گلان دم پارتی گلستان کلیچکوچی ددما هفدیتن ل پارلمانتوی د اخفی چه گوت هتش جالی نتیم یکبی و جالی ترکیه و وکی رخصنا ترور اتدیتن لبله لدیجی کمکوژین هتش بدنگیه کی هیه گلستان کلیچکوچی بالکشان سر دیمنین کمکوژیان و گوت دو چند دیمن هاتم پاروکرن لهرمن علوی کردان کمکوژین جدی هنه ایریش لدیجی کردان به دست SMO چتین دولت ترکیه تنکرن لنخوشخانه که من بچه چتین SMO yani ÖSO, MESO birindar hatın infans kirin dîmenê wan me bixwedît lê em dikarin parve bikin. Ev helwesta Dem Partiya rolê tu çawa dibînî? Yani dewleta Tirkiye ku heta niha Dem Partî sûcdar dikir digot tu piştgirî didî rexistina terorê û anên niha bixwe piştgiriyekê vekirî dide rexistina ku di qanûnê wî de weke terorîstê dîtin. هوالي بدران يعني ازبيقي دم مدي القري من يعني انا تشتي تبيج ومثل الشروبه بك دبي شا نا جرام بوهاي كم روس الشروبه بك انا درباس بونان يعني دولتات يعني دبي شا راسته وانا حمي وصل ما نهار امزانه وصانه ما امج سيد رضا الله كوشكري دا نزانه وصانه تبيش انا برده يعني براو كاري خو بكن غريك او قلب ريخصن بكن ها قال لي كرد الفيرا د بيفن لباكوري كردستاني هر كس عين هاتيه او استاك تشاوا سوا كوباني رابو سرخه لي بلي بيشنتنيه باوي الخوش رو بينا كم في Tamam. يعني قيمه وينين الجمع Raste. Ve demi em çi dikin em derbasî mijarekî din dibin. Binêre em derbasî kudirê dibin. Tamam. Ev dîmenê ku hatiye ser ekranê eleqa wî bi çi heye? Niha ev camerê Amerîkî ye. CENTCOM ronî bise ez nûçê bixwînî paşê tu dikarî şîrovê bikî em bi hev re behs bikin. Ev bi navbenkariya Amerîkayê divê rêkeftinekê agirbestê pêk hatiye me peymanek agirbestê çêkiriye. Mazlum Abdî Doh bi tweeta xwe evagahî parve kir ya rastî ez pir zêde neketim heyecanê min dikarî wekê nûçeya deqeya dawî jî parve bikim lê belê divan şertên şer de divan yani em dewleta Tirkiye baş nas dikin em çeteyên dewleta Tirkiye baş nas dikin ji bo wan agirbest tu car nemimkün e pêk were ji bo wî ez neketim nava heyecanê min ya rastî nûçe jî çê nekir min bername jî amade nekir çûnki ez zanim di rastiyê de di pêkanînê de tu mana wî tune ye. Mazlum Abdî fermandarê Qesedê tekildarê mijarê li ser hesabê xwe yê medya dijîtal peyamek belav kir û ev agahî parve kir. Di demekî de ku li bajarê min biçê berxwedana şervanên me ji bo rawestandina berfirehkirina êrişên li Rojavayê Firatê berdewam dikin bi navbenkariya Amerîkayê ji bo ewlekarî û parastina sivîlan rêkeftinekê agirbestê pêk hatiye. Şervanên Meclîsa Leşkerî ya min biçê ku ji 27 mijdarê ve li dijî êrişan li ber xwe didin wê di demekê kin de ji herêmê vekişin. Armanca me ew e em agirbestê li tevahiya xaka Sûriyê pêk bînin ji bo pêşaroja welêt bikevin nava pêvajoyeke siyasî. Armanc vê derê min biçe. Yani şer bi dawî bîye agirbest pêk hatiye. Êdî me li hev kiriye ku em ji derê vekişin Amerîka navbenkar e. Amerîka kî ye? Camerê ku ji Amerîka hatiye fermandarê CENTCOMê ye. Amerîka navbenkarî kir ku komên çekdar yên bi ser Tirkiye êrişê Kobanê nekin şervanên Qesedê ew jî bikaribin bi ewlehî ji min biçê derkevin. Blinken ji bo şopandina vê peymanê wê biçe Tirkiye her wiha Blinken gotibû divê li Sûriyê mafê hemî kêmenê tewan werin parastin Kurd jî di nav da fermandarê CENTCOMê General Michael Erî Kurîlla do çûbû Rojavayê Kurdistanê bi Mazlum Abdî re hevdîtinekê pêkanî bû. Ev nîşaneyeke xurt ya piştgiriyê ye wisa dibêjin pispor dîsa hin pisporê din dibêjin ev xebatên dîplomasiyê serkeftinekê İsraîlê jî tê de rolîstiye yani
هرچند نابرا قصدی و امریکای باش به لی اسرائیل جی دناوا مسئله دایه دساویتیه مسئله کرد یا روجاوای کردستانه نها ev çima mühim e? Çünkü Amerika bi tu şeklekî naxwaze dewleta Tirkiye bi tevê çeteyên xwe êrişên Kobanî û herêmê bikin. Ji ber vê yekê hatiya Rojava, ev camerê ku hatiya Rojava, ez vêya dayînim ser ekranê. Tamam. Yani navê wî meşhûr e normal, navê wî tê zanîn. Yani Eric Kurilla, Michael Eric Kurilla dibêjin fermandarekî naskiriye erê Wîsayê. Ronî derheqê vê mijarê de tiştekî dibêjî ama qasê ku ciwana cuma doj min re bas kir got di navbera hêzên hevpeymanî û qesedê de niha civînekê heye encama civînê diyar nebû. Îja piştre me fehm kir ku ev camêr Kurilla û ekîba wî hevdîtin pêkanîne bi qesedê re encama civîne diyar nebû ji ber ku ev camêr piştî hevdîtinê rabû derbasê Tirkiye bû çûn ha bi wan re îro hevdîtina pêktîne. Ama vê varê ez axivîm bi Rojavayê Kurdistanê re êrişên li Minbiçê jî dewam dikin, êrişên li ser Kobanî jî, balafirên bêçek, balafirên biçek ên bê mirov jî li ser herêmê digerin, hin preyan bombe dikin. Cî ku Amerîka li wê derê ye jî, Amerîka agahî dewan em li vê derê êriş nekin ama dîsa jî êriş dikin. Carekî hêzên Amerîkî hewldan dronekî dewleta Tirkiye bîne xwarê îro li gorî ku min agahî girt. Dîsa jî êrişê xwe doman bû. Ronî Keremkê. Mamoste vê derê de ez kanim vê bêjim rast e çû Rojavayê Kurdistanê heman demê çû Iraqê heman demê welhasil rojhata navîn e fermandarê Centcomê di li bû tevgerê de ye. Girîng e. Ev gelek girîng e ama heman demê jî dibe çi Wezîrê Amerîka yê parastinê ew jî di li bû tevgerê de ye bi Tirkiye re îrtibatê de ye. Ama heman demê jî di rojên pêş me da ev Wezîrê Karê Derveyê Amerîka bi hawakî lez lezgîn diçe Tirkiye. Antonio Blinken Erê Antonio Blinken şeva Çinî hat hat dibe çi eşkere bû bi hawakî yanî El Arabiya televizyona wê eşkere kir got diçe Tirkiye weke bi hawakî lezgîn diçe Tirkiye. Amerîka ketiye seferberiyê da ku Tirkiye êrişekê nebe ser Kobanê ser dibe çi weke 30 kilometre qadekê li wê derê destê xwe nexe. Ev jî Amerîka belûye roja ke ev çetana êrişî ser Helebê kir û Heleb ket wan çetê Tirkiyeyê weta berê xwe dan Rifatê û Şehba û Minbicê xwestin derbasî Kobanê jî bibe ji wê rojê de Amerîka li û tevgerê de ye feqet bi hawakî naxwaze û Tirkiye jî dibe çi werin hem berê hev yanî Tirkiye jî meydanê ji Amerîka re dixwîne û gelek car jî dibe çi yanî weke bê destûra Amerîka tayarê xwe radikin dibe Rojava. Ev jî niha navbera Amerîka û Tirkiye de bû yek qrîzek. Li hêla de jî Amerîka do xwestê kevin hatin boytê kevin Qamişlo ev balafira balageha Qamişlo hîn Rûslê ne lê Rûsa û sekinan din li wê derê de jî nîqaşîkariye Rûsa got çend roja bidime heta xujê dikişîn derdikevin. Amerîka heman demê jî wê têkev Kobanê jî ev jî heye yanî dibêje ev xet û xet Amerîka bi hawakî wê were li wadinan cî bigire. Weke çû Yani agahî girtiye ku Amerîka wê were Kobanê bicî bibe. Nîqaş e. Ev nîqaş heye yanî dibe çi ev nîqaş e niha. Nabera Amerîka û Rojava da ev nîqaş e. Ev nîqaş e werxuya ye yanî sedî not Amerîkayê were têkev Kobanê û Amerîkayê têkeve Qamişlo yanî wê were nêzî xetên dibe çi seranserî Rojava Amerîka wê li wê derê cî xwe bigire. Yani ev nîqaş e ev planik wisa heye li hêla din jî Tirkiye jî pir bi lez zû dixwaze li Kobanê xe. Zû dixwaze li Kobanê xe feqet ev li û tevgera İsraîl derve ev ji roja ke yanî telefonê min a jî nasek welhasil dîplomasî mezin dimeşîne Wezîrê Karê Derveyê İsraîl bandora wî em nal qala navnetewî dibînin
هر کس یک سال ویرا پیوی سال کیه وزیر کاری در وی اسرائیل در ترکیه و داخل یادزد داخل ترکیه بره حساس به مافین دبی چه یعنی مافین مروا بپرستن خلک سیویل لیکشتن سدما وی دبی چیه برگ راپور هاتن بردستیوان اگر ترکیه لویدری من بجی لتل رفات الشبای سیویل کشتن والحاصل من دمك بري من شو قلت مقلت شابمانيا ألمانيا يا حتى إنها بهواي بزمان تركيا بيفي شابمانيا وي يا راستجر تنهاد بينا در حقي كردادا در حقي إليشا تركيا دا لحد روميت بيجي أفجي وش روبلكي أمريكيانه عسكرين أمريكيين الرجاوا أوجد بيجن ده دمكي كنده أمي بيشن از تركيا ويجي ورجرينم demek ki nezde envedgerin kobani bla herkesi hebe de hatta ve demel serpiya biminen hezafa bir parizin de beje ev plane بله ev plane hayran ev plane و لی ترکیه جی گلک بلز دخوازه لکوبانی خا یعنی دی بچه حتی تلتمر بگره و همان دمیجی ترکیه جی وی قرطاقاجی ده پیش چه قرطی ده پیش بر اوروپا دولتین روجاوایی داکو اف پنابرین الجموی ایوه هرماناج هنن حوجه جبوی که و پنابراناج ببه وکا 30 کیلومتر حتانی تلتمر کوبا مکشوف بالناو ده خطه که چه که پنابری خواه که بوی دریجی یعنی دموگرافیا که بگوه پلان اوه چاوا لعفرینی چاوا لشهبای لتلرفاتی دموگرافیا هات گوهرتن ها کرد حتانی چگه کرمینش حتانی پوزی بحرا سپی لی نما امریکا ترکیه دخوازه همان دمیجی 30-40 کیلومتر سرانسری سینورین روجاوا تیکوی لی نهال سر خریطه از تشتکی نشانه حواله dedim تشتکی کتود بیجی ev serekaniye grespi lvederiye ev serekaniye Ceylan Pınar serekaniye ev grespiye talabiyat ev jî Kobaniye çavê dewleta Tirkiye di Kobanî de ye ev cera mamosta nehew Kobanî teneye yani ev xetê girtiye heye ev xetê girtiye yani grespi serekaniye heman demê ve hin jî fire bike nêzî 40 kilometre yani niha ji vê derê heta tiltemir ji vê derê heta vê derê çend kilo 10 kilometre heye aniha cî ku dagirkirine 10 kilometre 20 kilometre ye lêbelê bi tevahî li her xetê dixwaze yani derdorê 30-40 kilometre û vê jî nehew ji yani ji dibe çe ji sînorê başûrê Kurdistanê ji wê derê da bigire seranser yani tabii ev planê wan e ew dixwazin vê derê jî bigirin û derbasî Musulê bibin belê yani a Musulê planeke hînê cuda ye lêbelê ama a rojava niha dixwaze vê diva rojana da bilez diva rojana da ji ber ke li Sûriyê pêşerojek ava dibe yani dema di Sûriyê da niha pêve dibe çe ev hêz bê qebûlkirin konfederasyoneke yani dibe çe ev statya li başûrê Kurdistanê çêbûye wê rojava jî çêbibe ev îro ne nîqaş e ev tiştekî misoger bûye ji bo Kurda wê van rojan da çi kir eger tiştekî kir zaten digre desteser dike eger tiştekî nekir ew der êdî dibe aydê Kurdan peyman çê dibin dewleta Tirkiye dî nikare qediya bê statûya temamê Sûriyê êdî kilkî dixe nexema kesekî niha erê ez ji roja ewla dibêjim 2 heftê Kurd heye eger 2 hefta da Kurd zanibe xwe biparêzin bi hawakî di milê dîplomasî da di milê şer da bi hawakî axê destê xwe biparêze jê û şûn da qedera Sûriyê wê ji boî 20 salên dawî wê diyar bibe yani boî 20 salên dawî ama ji 20 salê dawî wê de Sûriye li holê nemîne ji 20 salê dawî wê da Sûriye li holê nemîne çawa namîne اینا حیران پلان اوه یعنی مش برید زانه پلان اوه ریا دبی چه کره ترح ابراهام و سارا لی مشیانه حتی نیسینا چوله او ری خلق کی دبی چه جدیرو که باش فهم دکر ریوی ویرینه niha
İsrail و امریکا صمیمینه گلو د پرستنا کردان دا یعنی اوجی هیدی کردان ددن خوارن دکن ام لبر ترکا ما ماسته کرد چقدر صمیمینه من بس بقحرینه حیران کرد چقدر صمیمینش بای پرستنا خواه یا حقیقتا من بچ جدست شو سرهلدانه کی جدی چه نبو یعنی کرد وقتی خودی لخوا در نکیون یا اجی فهم نکم وقتی کرد خودی لخوا در نکیون باشور کردستان باکوری کردستان قومپیل رانه بن سرخواه ما اوقات شروان و چا بکن یعنی لهمبر دولت ترکیه روز اول میگود یعنی تشتی کی پر زیده جدسی شروان نای دستی وان دا تنی جان وان هی روحی وان هی دده ویجی ددن چمکه شروان به چکا دستی خدا چمکه وکیدن خواب ده کشتن اری ویجید که اما بکیر نای آزادی روزاوی کردستان دستی ملت مدایه اگر رابن سرخواه یا تشتی کی به کسی کی نای یعنی دولت ترکیه یعنی نکاره گله کی براشینل سر ملت جبر کو سرلدانه کی مشروعه قانونی سالحدین دمی تاش وقتا کبانی تی بیرته وقتا به هیرس کدنا پولیسا و بس مبکوش بسی دی دی چاوا گل رابو yani siyasetmedari me rahat bin dıçın meclisi devlet Bahçeli Juan'a çepkat. Dibêje Türkiye teröristlere yardım ediyor. Ya berdem ev derbas kir me ev derbas kir tiştekî nömra bibêje. Ka tiştekî din bibêjim ama sewata min got Kurd çiqa samîmîne ez nabêjim çima hewl gel ranabe. Mesele roja te Kobanê ava destê xwe kir destê xwe û tu pê Daişê ket û te hêdî Daeş deverê para dibê çe paqij kir plana te çi bû proja te çi bû hîn îro proja te çi ye ê li hemberî te li paş te disekine te diparêzin nahêleke dibê çend xelkê Ereb werin serê me jê ke Amerîkayê û hero di saziyê xwe de di televizyonê xwe de tu li dijî Amerîkayê tu li dijî Amerîka dipeyve ev çi bene ev çi fene ev çi bene ev çi fene dibê çe rovî ew şêr bû birayê hev şêra got nizam çi dixwast sebawekî şêr têxe xafikê jarê benek çêkiribû şêr hat got bavê min tu derdê te tu min dixapîne tiştek heye got eger ne ev ne fen be got ev çi bene yanî Kurd hêlekê ê yek wî diparêze Amerîkayê di televizyonê Kurda 24 saeta dibê çe medya Kurda 24 saeta li dijî Amerîka propaganda tê meşandin adin 24 saeta di televizyon û di rojnameyên Kurda antisemitizm bikartê 24 saeta îro jî mêzeke heta niha Amerîka jî va daxuyaniya nedaye ha daxuyaniya wezîrê karê derveyê İsraîl da seranser wisa bû şerê dewleta Tirkiye birî ser min bicê bes bisekirînin Kurdan mekujin Kurd kesekê li hemberî Daişê şer kir û Daişê tê bir şerê min bicê êrîşa hatiye ser min bicê biraz lezgîn zû bisekine got ev daxuyanî HDP nedaye ev daxuyanî Berzanî nedaye kesiye daxuyaniya ka xurtî nedaye televizyona te çi tê meşandin İsrail'in planları var kirli planları var burayı plana te çi ye bavê min yani mesele ez dibêjim ya Kurd çi dixwaze mesele ew e mesele ew e tiştekî diştara bêjim mêzeke min biç gerek em derza xwe ebretê xwe ji min biç bigire ez herêmê zanim Ebu Leyla ji min bicî Ebu Leyla hevalê min bû heman demê ez berî Ebu Leyla du roja birîn bûm Ebu Leyla hat ket nexweşxanan me ez wî wêdire em tev tedawî bûm bi roja û bi meha û heman demê şerê Kobanê de ji Ebu Leyla nas dikim heta roja Ebu Leyla şehîd bike jî ez vê re heroj telefonê dipeyvî nevana da hêlekî ha fermandarê Şems Şemal Ebu Leyla ji min bicî bû û ciwanê min bicî top kir û ji ber ku min bicî girêdayê Helebêyê yanî di Sûriyê da yên Kurdan nas dikin yek hinekî hevaltiyê bi Kurdara wê bikin ji Ereba dîsa min biçe kesekî din nîne heger min bicî îro xelkê min bicî wexta were te bikuje ew kesî bi te re ye hewqa sale tûyê xwedî dike tu çeka te te dikuje wexta min biç were te bikuje qediya çiqas hevalê me di nexweşxanê de yê birîndar leşkerê meclîsa min bi yê girêdayî me çû hevalê me nakuştin û hevalana ne hevalê me nabû jî hevalê wan jî bû tev nan xwaribûn tev çayê xwaribûn ketin nav Kurda Kurd kibû weke mirov dibê çe yanî ji xwe re hema tiştekî xerîb li holê bibîn û her zû bikûş
هر کس الكرد وصب عمو والحاصل وقت تو نبینه و 24 ساعت التلفزيون خود الراديو خود الروزنامه خدا امریکا پلان وان هي وهي امریکا و اسرائیل تمام پر خوشوي انالیز خوش کرد دوره تجي الجوري ويتف بقرا ماذا كي تزان الرجلات النافين خينجي داخوازيان داخوازي اسرائيل تشتك بسر ناكبه و تو اسرائيل تدي بخوازایی هون متفقه هفن چما بخوازایی جبرگا نرخي ونزي هفا جن آزاده جن شروانه ده هر جواتا ده جوسايه يعني هون هوالبند هفن خوازایینه وجبرگا تدي وزير کاری در وجه اسرائيل جبرگا از خوازم آوه وی ببجو را بقدینم ماده کی پلان اوه ده تجيل گوری وی پلانی تف بگره گلی خو خلاص که قال لي اخوه خلاص كا يعني وقتا جبر ويا كرد قالك زانه بتشي بخوازه وقتا كرد زانه بتشي دخوازه كرد يخواب سر بخه لبر خواده ده كچو خورت و جن و ميل كرد لروجاوي كردستان بر خواده ده جاني وان هي جمروف تشتي مروفي هي هري داوي جان ويجي ده از ويجي ببجم دو قوتن يدن و از بقدينه تفرمو بك چپمنيا كرد د آستک هاتیه آستک که وسا وی پیواژوی نکار راکه چما نکار راکه بنره مثلا روجاوای کردستانیه از 24 ساعت دنارم واد گرم ویدا دنارم اگه تو بکم چپمنیا کردی دنارم خلاص بیجم وتا چپمنیا کرد دنارم مثلا بو من چیه نینکه کانه که مثلا دبیچه پولیتیکا کرد چیه از لید دنارم مثلا کوبانیه من بجه روجاوای تفی بویا کردکی می کuzey کردستانی جباکوری کردستانیه لآلمانیا مزن بویا او روجاوا ده پیوه یا حیران تو چما روجاوا ده پیوه تو جواکا عرب چه نازدکه تو روجاتا نابین چه نازدکه تا حیات افعال آلمانیا در باز کریه لبلچیقا در باز کریه 30 سال تو لوی دریه تو تشتکی نزانه در حقی ویدا باوی من بری من دایکا من برده خلکی روجاوا برا پیوه خلکی روجاوا پیوه یا جی خلقی می روجاوا زانه هنن برا او بپیون یعنی روجاتا ناوین زانه هنن او به صدان حوالی من دبی چه روجاوا هن سیاست مدارن هم لروجاوا و همان دمی همجی لأوروپا وقتا از دنارم یعنی جبریا چپمنیا کردجی گرک زو خواه بگهارینی پرزو بناره اف چاوت بالی دکشینه اف مدیتنها وکریه و تبکارتینه بناره گناه آسلان نوپل وکریه یا نوپل بشوپینه او özgür politika bişopine yani tu nikana bine berhe Ronya çimu dunupele de nivisekite derketi bu do tetişek pavrekri u to hers bu ma reaksiyon bu hin kesle dış derketin ma ta çimu tu ya henek zede şahsi bu yani sevali me rojnama van va tiştek ima kirbun yani man ha vaqta kurd vaqta be velat buni vaqta kurdistani باوی من 7 سال از بیشم رونیا چاوی من وقتا تا نزانی بو کردبونا تا چیه من سوندا برخوادان دخوار وقتا من کوبانی خوین و خیدان رجاند تو نه ها دگو عجب از کردم والحاصل يعني شخصي بينا براوده اره هنکی اما نه شخصیه روح حمیه هاتیه وی آستی مسئله و گره کردی خوشبه دیدی درخن يعني خوشچيچكي درخن حيران مسألة مزنة دعو دوز سيد رضايا شيخ سعيدة سمكويا ريبر أبويا برزاني قاله والحاصل دعو دوز مزنة تنكان برد حسو عيشو فاتو اف تنكا برده لبر خوددن شرواني في قالي الروجاوي كردستاني لبر خوددن اما مسئله چپمنیا کرد بندامایه یعنی نه کانه دو شروین خورد بکه نه کانه دو انالیزی خورد بکه و نه کانه بخینجی وقتی چپمنی نه کانه بخینه و چپانی همان دمی نه کانه گلجی ساز بکه نه کانه گلجی بسو گل آماده جی بکه ولی رونی نزنم اما چپمنیا که استیده کار دکم 24 ساعت در باسی وشانا زندی بونه وشانا عاجل لزگین اف هفته که تیدا کار دکن ادی نزانم لگوری کپاسیته خواه به کادروی خواه چقاس بسرد که نزانم فقط روش زحمته البته پیشتا اگر مروان
tiştekû min behs kiribû min pêşniyaz kiribû eger pêk bihata helbet serkeftin zêdetir dibû. Min ta beriya 45 rojan min di tweetê xwe de jî nivîsîbû li Rojavayê Kurdistanê şerekî giran pêk tê ji niha ve sazî dezgehên çapemeniyê Kurdan divê qadroyê xwe bixe hereketê derbasî weşana taybet bibin yan jî ji bo weşana taybet ji niha ve bingeha xwe xurt bikin, zemîn amade bikin. Yani min nivîsîbû tweetê me de hîn jî hene. Ha tu bêjî te çi wazanî bu şer derdikeve? Ê bi Xwedê me bihîst û me bîna şer me wê demê girt. Îjar wextê ku merû xwe hazir neke û merû bi 10 rojnamevanan nikare 24 saet weşanê birêve bibe zehmet e. Ama li derekî 300-400 rojnamevanê mirovan li kûçe û kolanên Ewropayê bin ji kar werin avêtin û mirov here tenê hewcê bi 10-15 rojnamevan ama kara nabe. Mirov divê seferberiyeke rojnamegerî bide dest pê kirin. Hemî dost hevalê me rojnameger li ku dire Ewropayê hene tev biherikin saziyên me yên çapemeniyê medyayê 24 saet bixebin. û divê rê ji wan re were vêkirine pêşniyaza min bû hê jî pêk nehatiye. Kaz digotina bikim rada. Yani herkes gorê xwe tiştekî dike. Herkes tiştekî dike. Lê belê mesele nehewcî 300 rojnamevanayî. Yani ew dehê tê heye çi qas xurt e. Ew dehê tê heye çi qasî serbixwe çi qasî kane bixwîne û çi qasî dibe çe kurbûna wî heye. Li gorê min hinekî ew jî yani sê însan kane 24 saeta birêve bibe ne mesele ye. Çünkü rewşeke lezgîn e. Tu kane nanê xwe li ber weşana zindî jî bixwe ne mesele ye. Gelê te dişerdaye. Ama mesele tu kane wê çawa bixwîne çawa ya na hew gotinê li ser dibe çe li ser rûpera hatin nifsanin hatin li ber me û ez jî zimanê xelkî bikar bînim ew ne rojnamevantiye. Mirovê Kurd îro gerek bixwîne bibîne hinekî li ber hev bibîne bixwîne. Wexta televizyona te da li hêlekê Emerîqa ji bo te tu dibê çe ne ji wê ve serê jinên Kurd û ciwanên berxwederên Kurdê her rojê bibe wexta televizyonê te da bên navber tu li hemberî Emerîqa û li hemberî İsraîl ava rojname da zimanekî tu ji bikar bîne tu ne rojnamevan e. Yani an tu rojnamevan bijî tu ne dostê gelê Kurd e. Tu rastiyê nabîne. Gorê min mesele ev e. Tamam. Rûnî çapemeniya Amerîkayê van rojan pir êrişê Tayyip Erdogan dike heqaret lê dike bi taybetî çapemeniya nêzê Trump heqaretên giran li Tayyip Erdogan li dewleta Tirkiye dike hestnê lehengiya Kurdan dide ew jî tiştekî balkêş e yani zimanê çapemeniya Amerîkayê jî guheriye û saziyên fikrî tamamî hemî dünyayê tamamî ez wî nizanim a temamî ez zanim ez dişopînim a Türknetê de ez dişopînim. Wezîrê Karê Derve Amerîkayê Antony Blinken diçe Tirkiye li gorî medya fermiya Tirkiye Wezîrê Karê Derve Amerîka Antony Blinken roja 13 kanûnê yani evê me kanûnên ne ya kurmancî kanûna pêşîn dibêjin ez bixwe dibêjim kanûna pêşîn ne Rüya Cuma'yê welhasıl roja Cuma'yê yani navê roja Cuma'yê hê jî tam rûnen ştiyan ve dibêjim kanûna paşîn û pêşîn tune kanûn e. Diçe Ankara'ya bi berpirsên dewleta Tirkiye re dicive Blinken berpirsên dewleta Tirkiye mijarên weke Sûriye, Rojavayê Kurdistanê, rewşan û ya piştî desthilata Esad ew ê guftûgû bikin, nîqaş bikin. Divê were gotin ku li Rojavayê Kurdistanê piştî ketina desthilatiya Beşar Esed şerê di navbera Qesedê û çekdarên girêdayî dewleta Tirkiye'de berdewam dike. Antony Blinken bi tevî Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan ew ê beriyan hajî du sê cara bi telefonê aqifî bûn hem heftê me hem dehê me telefonê aqifî bûn ama xuya ye telefona Blinken ya ji bo Tirkiye bikêr nehatiye ku çeteyê wan tim êriş kirin êrişê xwe domandin dewleta Tirkiye son dixwariye çi dibe bila bibe dibe ew Rojavayê Kurdistanê divê valahiyê de valahiya desthelatariyê de Rojavayê Kurdistanê dagir bikin. Armanca wan ew e çi qas bi ser dikevin ne diyare ama emzanın bi ser nakevin belkî hin dera dagir bikin insana mağdur bikin fakat qedera Kurdan di destê Kurdên Bakurê Kurdistanê de ye. Bakurê Kurdistanê bêje na dewleta Tirkiye disekine. Yani ew sedî sede bê nîqaş. Yani wekî navê xwe dizanin. Biryara azadiya Kurdistanê di destê gelê me ê Bakurê Kurdistanê de ye.
20 milyon 25 milyon Kurd melwe dere ji devlet re bêje na xlas. İja Kurdê me Rojavayê Kurdistanê ew çi bikin? Ambargo heye li ser wan vê feqîriyê de dewleta Tirkiye ne dewleta wan e, dewletekî dijmin e. Tu çi qas rabî protesto bikî manewî çi ye? Ew dîsa êriş bike. Yani milletê me Rojavayê Kurdistanê radibe bang li dewleta Tirkiye dike dibêje tecî tê rakin. Ya manewî tu ne ye? Dewleta Tirkiye teweke terorîst bîne. Tu çawa bang li vî dewletê dikî? Manawî tu ne ye? Tu dibêjî êrişê ser Rojava bide seknandin. Ya milletê Rojava wisa dibêje. Ema dewlet nabîne, dewlet bi zanebûn êrişê te dike. Vê derê de wezîfe tamamen dikeve ser hemwelatiyên Tirkiye. Hemwelatiyên Tirkiye. Kurd dibe, Türk dibe, Alewî dibe, fiq nake. Tu hemwelatiyê Tirkiye bê, heqê te yê meşrû çê dibe, tu pêşî li dewleta te xwe bigirî. Çünkü ew perê te ye, ew baja te ye. Qanûnen heqê te ye tu pêşî lê bigirî. İja Kurdê me Bakur hem dava Kurdistanê dikin, hem dava netewperweriyê dikin. 15-20 sazî wan û partiyê wan jî hene. Nakevin hereketê tenê li bendêne ku şervanên me di wan şertê zehmet te xewn û xeyalê wan ê 100 salan pêk bîne. Çi wan min? مامۆستا قادێ وەلا هەین تو من دەبێ چات تو من Sor. تو من سۆر دەکات مەجبوریەک بێبم یعنی خەڵکی تێی کوردستانی باکووری کوردستانی نزان داوا چ دکە نەوسایە ئەو بخوا نزا داوا چ دکە yani o da tiştekî ronî pir rewşekî pir bêşe yani xelk jî newisa ne xelk yani siyaset roje yani xew neketiye çavê min anha ev her du aliyê goyê min jî pit ez her qelbê xwe dibihîsim di wê derê de yani her şev di pêncê sibêla radikevin her şev di pêncê sibêla radikevin ji ber en nizanim çi bû yani derfet hebî jî xwe elra nesekî min jî bêjim ne mesele em nekem tiştê şexsî em nekem tiştê şexsî herkes wisa yani em basa tirs û endişeyê xwe dikin herkes bîne erê ya yani xewnîne pêncê sibê şeşê sibê edinerim ka çi bû ka çi bû ka wê çir bibû ka çi bû ka çi bi telefonî wî hevalî dike wî hevalî dik wî hevalî dik me wê dalî xelkê me Bakurê Kurdistanê ne ez bi malbatê re dipeyvim ez bi dewlerê re dipeyvim ji malbatek mezin fireh her kes hatiye dema kobanê çawa te dî dibê çeweka barûtê bûbû her kes wî hawaya lê belê him gaznavan ji çapemeniyê heye ya dibê vana çi dibêjin vana çima wisa dibikin û heman demê jî dibêjî heyran siyaseta me tiştekî nake kesî yanî kes yanî li bû tevger nahêle çê bibe me weya da alî û şîn da mêzeke wexta tu tiştekî şaş tespît bike şaş bandor çê dibin ya qayyum havîtiye ser gelê Kurda Kurdistanê da mesele Kurd û Kurdistanê mal dêr simê wexta evê çîk hebû navê wî çi bû komünîst başkan navê wî çi bû bîrekî ye çima qayyumla erê qayyum navî serda ne karê xwe qedan û êmêzek çergî ket destê îrada gelê Kurd hemen qayyum navî serda hevalek me ez pir min ra ne meseleyê min pirengî daye nav hevala ew jî cem gel Ahmed Türk ew jî dibê çe hevseroka şaredariya Mardînê ye 24 saata dibê qayyum avîtiyên ser me da ji ber avîtî ser jinê da ya de bisekine heyrana te haya kesî te nîne haya kesî te nîne qayyum navîtiye ser te da ansen Ahmed Türk da qayyum avîtiye ser gelî Kurda me ama 24 saata qayyum avîtiye ser îrada me da avîda jinê da avîtî ser me da tiştekî wisa nîne haya kesî te nîne kes te nizane îcarê wata tu wisa bibêje pêra bi hezara herkes dibêje qayyum avîtiye ser jinê da ya avîtî ser zilam da ya na qayyum avîtiye ser gelê Kurda êrîşa ser kobanê ne ser jinê ye ne ser zilam e ne ser zarok e li ser gelê Kurd ji ber ke îdî 100 sal derbas bûye gelê Kurd statiyakê ke destê xwe bixe statiya Rojavayê Kurdistanê kilîta Kurdistana mezin e em xwe nexapînin dewleta Türk vêjibûnê te baş da dizane Rojavayê Kurdistanê zef dibe statiya ku wê bêgirtin Kurdistana mezin temam bûye mesele ew e ama çend hebê me derdikevin wekî dewrîm nemirê qayyum avîtiye ser jinê da arman cawan jine ya fedî bike eybe lo ya eybe ji ber jarî hûn jî pêşengên siyasetmedarin
ای وقتا دبی چه جماعت نظام دبی چه خوجه وسا بکه جماعت جی وسا بکه ور Yani نکن mjera peyamek şandı buj bu tevri YouTube ve ifade bike bersim nedayemın. Devrim Demir. و هین باش ببرش بر گوی بش قایم افتی سرجنی دا سرم دا با کوی هیچ جام نکرد سوتر Tamam bu roje eğer bersim bide vare tevli be tu jî tevli be em jê pirsam em tamam bêjin برaj li مرا Tirkiye izah bike برaj مرا izah bike قایم سوا چا افتی سرم دا و چاز ikna bibim em bêjin li Tirkiye bi dehan şaredariyên din henejaliyê jinan ve têne birêvebirin jinên AKP'yî CHP'yî derdê AKP bi wan jinara tune ye. Derdê AKP bi jin û mêrê Kurda re heye. Bi her kesî re. مثلا هو یا ها اجت کان ببیش رونی چما تو بهرسه از ایرو وقتا بهرس نبم یا نعلت الهرس سببه مثلا از ایرو چونکی از ایرو هرس نبم یا حکا چی بيش یا منا هوا یا باوی من ذاتا لما و حالی من اوه وقتا یکی بگوتا هی هلو افشاش باوی من افشاش اسرائیل از نکشتمم ای من دکوشه ترکیه اما تو نکانه به ترکیه تو خوچن اسرائیل دکه دبرا خطا که چپی ترک خوچنده که او هدا پار خوچنده که نا کردو دبی توجه خوچنده بکه ایش برای احتمال هیا اسرائیل بطرح حوالتیا که بکه اجنها دا امری لی بگرن لإستانبول لإزمير لأنقرة دما غزة دا چالکی نینه چالکی لباتمانه و لدیاربکر هیا هدا پاره و ترکیه جی رید دی گلی کردی نکا چالکی بکه چالکیش بوی وی قدخه اما چالکی الهمبری غازه سربسته یا بخوینن ما هون نابینه چه به دولت چرکه جبوی که نشان داده هی اسرائیل بنره گلی کرد چقال هم برید دیگه یا هون ناخوینه دوریم دمیر والله تو قایم نهاتی افتی سرت دا و خودی کسک بنادته و احمد ترکش سر و چاوی من اما دیسا نافزن سر ویده جی مسئله برخدانا گلی کرده مسئله شوپ و دوزا کرد و کردستان یا کدبن پیشنگ یا ریبر آپو دایی مسئله اوه Ama saman kuçer jî rast dibêje. İsrail dibê daxife çapemeniya xwe de her tişt dibêje ama li ser erdê alîkariya Kurdan nake. واو كل جي وري او جي وري بقيمته سلمان وري بقيمته قال لك اسرائيل ديرك سوي رابل تركيا حتى انا او جي دبيجي اسرائيل غازا وسا دكوجا اسرائيل تسمو تسوى سلمان نايل روجا تركيا ياو وقتا منينه درباسكه Yani gelek heval kefanj gotinê te re hatiye nana saman kuçer jî kefanj gotinê te hatiye ama ياو كيف mesela هو İsrail'de يبين اف خوندن شاشه اف ما مست بوي خدي بمبرده اف خوندن شاشه ما اسرائيل وصل بيش ما ساعديناي ياو حنكي خوندك حنكي خوندك حتى دو هين تلفزيون تدا حتى يرو حتى سبي دوس بيجي هيج ديريش اسرائيل لك وترجمه ليش نبرا اسرائيل يا برده وداويا رجي اسرائيل تاخ نكور صوت تركي ناخه مساله قالك تاف 20 سال بريدا روجا كوباني خلاص بو قالك تاف اجان دافا تشيكرا وقتا ريفبريت تبيشن تبي ارجنتين كاشترا تشيك تشينا برتا برايمني دلال حالي منو توي اف به وقتا تا اف اجان دافا تشيكرا با دوسيا خا تشيكرا با تلغوري وي تف غريابا تركي ايرو ديوسا افنيج لسيتداب ما حد لسيتداب ما ama me pederani ku mesela istihbarat ede agahiyen derdora me gelekî kême agahiyen revebirên Kurdan jî gelekî kêmin. مساله قبل ما مست دستي تماج دكم از دستي تماج دكم ها چاپمنی نخورد به لمایه چونکی چاپمنی وقتا خورد به او حوالی نهال چپران شر دکه لچاین کردستان لقندیلی او گرک تو آگاهیا بدی ای چاپمنی نخورد در دیمیجی هنه که او اموا کسانا راست و اموان دبی چه آگاهی نادنی چاپمنی نه چاپمنیه تشتا ku tu dibêjî Ronî çapemenî biye weke dengvedana rayadarên siyasî Kurdan. Yani rayadarên siyasî çi dibêjin çapenî aynı tişta tekrar dike li wan vedigerîne. Ew jûra dibe ew jûra dibe aynı tiş dubare dibin. Ama tu herî analîzên kur lêkolîn bikî istihbarat berhev bikî bînî di çapemeniyê xwe de berhev bikî bipijînî û tu biweşînî siyasetmedarên te jî jî agahî werbigirin ancak dikarin li gorî wî analîzekî pêş bikin, stratejiyekî diyar bikin. Yani heta roja dawî jî li Şamê mesela AKP sê mehe dizane ku Şam diçe. Heteşe bi ser dikeve. Sê mehe haya me jê heye.
Amerika, İsrail hayancı heye. Herkes hayancı heye. Ama em dibinin revebrin Kurdan hayancı tine. Ev pır balkeşe. Mesela CHP'ci hayancı tine. CHP'ci tine. Hatta roja davici 2 saat maye ku Esad bireveci Suriye Seruki CHP radvet bije em pêra bikevin tekiliye em diyalogê pêş bikin. Yani Kaçtaki kemasya agahi yani. Ev jî çi nişan dide? Ev skandal e. Yani devleta Türkiye devleta Türkiye AKP devletê wisa xisiye bin kontrola xwe agahiyên istihbaratî bi CHP re jî parvaneke. Partiya Yekem ya Türkiye'ye. Mesela ew Vaxtê ku civînekî veşartî pêkanîn di derbarê Sûriyê İsrailê de tê bîra te beriya du meha ya ji mehekî. Özgür Özel di civînê de got tiştekî pir cuda nehatiye gotin. Tiştekî tune ye. İsrail çawa êrişê me bike û di civînê de jî tiştekî derneket. Yani tifaka devleta Tirkiye tune ye. Devleta Tirkiye AKP êdî bûne yek. Mesele ew e. Ama em tabii o me alaqedar nake ama ê me alaqedar dike siyasetmedarê me ne. Tamam. Yekî tiştekî negotiye. Keneke çû Amerîkayê hat ji raya giştîra tiştekî eşkere nekir. Ez fehm nakim. Yani çima xisa bê pergal tev digerin. Rêveberên me ê Kandîlê daxuyanî didin tiştên stratejîk nabêjin. Di derbarê hevdîtinê li Tirkiyeyê tamam hin tişta dibêjin ama tiştên derheqê rojata navîn de piranî tiştên beriya 10 salan çi ne aynî tiştan dubare dikin. Yani pêşerojê nabînin. Belkî jî kêmasiya çapemeniya me ne. Çapemeniya me rast agahiyan berhev nake, rast dibêjî û pêşkêşî civakê nake, pêşkêşî siyasetmedara nake. Tamam. Azim şirokê bikin derheqê vê mesela mêzeke gelo ev tedî qaşo pêvajoya ke wê bê meşandin hevdîtin wê bi rêbera rapora bê kirin baxşelî dekete xweban dike. Acaba ne ji bo vê rojê bû da ku gelê Kurd hîviyakê bidê rane be serxwe bibêje ew kaneke em vê sürecê em vê pêvajoyê neşkînin. Ha bir hesas e. Acaba ne ji bo vê bû jî? Yani ev sewal dikim yani ihtimalî ne? Ji min sual nekir. Ez xwe dibêjim ev jî ihtimal e. Yani çünkü devleta Türk herî kêm 5 mehe zane amadekarî tê kirin ama herî kêm 5 mehe amadekarî tê kirin û ev divê demê û Erdogan û Devlet Bahçeli hevdû dîtin û Devlet Bahçeli û welhasıl got işte meva mesela rêbera bû hevdîtina wî û hîviyakek mezin bênaber Bahçeli hîviyakek mezin da. Bi vî hêviyê hem siyaseta Kurd yani bi taybet ez qala dem partiyê dikim siyaseta Kurdiya kir li Bakurê Kurdistanê û gel bi hawakî bibêjin yani veya bê hem tiştekî wisa çêbû lêbelê em kêhîn li ev hev dibe aşîtiya ki navmera çê bibe kaneke em li hemberî hev rane bin ser nigê xwe. Tamam. Mesela ev jî heye. Na çend mijarê din hene me xwest ez ji hevalara bibêjim wekî din çi hebû deqek. Balafireke xwekûj ya dewleta Tirk nêzê Piranû ya Reqayê bombebaran kir agahî hene ku balafireke xwekûj li herêmê niha digere di derbarê encamê bombebaranê de agahî nehatin bidestxistin beriya nêzê saetekî balafireke xwekûj ya çeteyan êriş bir ser devereke nêzê bajarê Reqayê. Bajarê Reqayê nakeve aliyê Rojavayê Efratê yani nakeve aliyê Helebê. Ew dikeve aliyê Rojavayê Kurdistanê ama Reqa em zanin ji berê ve bajarekî Kurdan e lê niha zêdetir Ereb bicîbûne. Qedera Reqayê çi dibe nizanim ama tebqa li aliyê Helebê ye qedera tebqayê di nîqaşê de ye. Ez bînim ser ekranê Ronî. Ev ê xerîta me ya meşhûr û niha dibînin? Tamam. Ka çend gotina ser vê xerîtê bikim niha hevan balafirên dewleta Tirkiye ev in ew cî hûn dibînin. Ev der Reqa ye. Baş e ev tebqa ye. Mesela ev ava Firatê ye. Dewleta Tirkiye xwezî wî bixwastin ew jî naxwazin. Yani armanc ew e ku tenê Rojavayê Kurdistanê
Avedere sinordar bimine. Avedere. Yani Ali Fiyeli Fırat'ı, Ali Çepi, Ali Rastı Fırat'ı en bejim. Avaya tepkaye, tepka dikeve Ali Halebi ye Fırat'ı. Ama raka dimine la Ali din ye Fırat'ı. Devleta Türkiye jve dereci nahve. Evder paytexta Daiş'i bu zamanı kadar. Ya du Daesh خواپیشاندان پیکانی لشامی للاصقیه همجی با عابلمی خواه با آلی خواه و تشک عجیب برونی تخدی تاوان تشتنا داعش لويدريه نانا میرکانا با آلی خواه و با عابلمی خواه درکتین پیروز کرن هفو دو گله بردان هوا و چند انسان اندن بلي کشتن بلي و عرده و کاش کرن به داعش عربا داعش هيزا كتب حتى شيء وهم دافي تم سموجي تب حرب هيزا هي داعش یا اف فابریکا بتونه اف فابریکا بتونه لافارج یا چیمنتویه اف نه عایدی فرانسایه گلو یان Rojavayê Kurdistanê ev fabrîqe kiriye, ew birêva dibin. Ev zanîn ku dirêye? Ana xwe dike ser ekranê, erê. Deqekî erê. Niha ev fabrîqe hat bombekirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve sibe êdî armanca wan ew e binêsaziya Rojavayê Kurdistanê xirab bikin. Yani çimento dibe, av dibe, ji bo avakirinê, ji bo lêkirinê, ji bo çavkaniyên jiyanî çi heye hemî dixwazin serûbin bikin. Ew e nûçawê min nivîsî bû vê dirê ama nûçawê ev e tiştekî ji vê zêdetir jî ji xwe agahî çê nabe yani. Yani fabrîqeyekî çimento li vê derê ye însan jê fayde dibînin, malê xwe çê dikin, çimento ji bo ku derva nekirin radibin bombe dikin. Yani Lafarge ama ya herêmê ye ana destê Fransa'da ez wî tam nizanim li gundê xirab eşke ye yani. Ew jî 6 kilometre li başûrê bajarê Kobanê ye, kantona Firatê ye. Ew e yani. Agahî ev e. Aniha ronî ji ber ku çi ez tenê me min got belkî dengê min diçe. Niha wekî din agahiyê ku hene li ber destê min hevanno ez vê dîmenê rakim. İjar Cîgirê Wezîrê Karê Derveyê Rûsyayê Sergey Ryabkov dibêje îhtimal heye Daesh ji nû ve vegere herêmê. Ryabkov ji ajansekê Fransayê re ragihand ku serdema piştî Beşar Esad ji bo vegera çeteyên Daişê û derxistina çeteyên girtî yên li Bakur Rojatê Sûriyê ev dibe ku bibe firsend ji bo wan ji bo xwe bikar bînin. Heqeten jî Rojavayê Kurdistanê wextê were dagirkirin tişta yekem ku dewleta Tirkiye wê bike wê berdana girtiyên Daişî be ji zîndanên Rojavayê Kurdistanê. Aniha hele hazır bixasî 50,000 girtiyên Daişî hene li Rojavayê Kurdistanê. Ne hêzên navnetewî ne saziyên navnetewî ne tu dewletekî xwe neda ber mehkemekirina wan. Bi taybetî jî rêveberên Rojavayê Kurdistanê pir cara bang li wan kirin werin ya em werin em wan bînin qeda navnetewî de mehkemeyên navnetewî em vê bikin yan jî saziyên mehkemeyên navnetewî bînin Rojavayê Kurdistanê bi hekim û sawciyê xwe ve bi parêzerê xwe ve em wana mehkeme bikin sûcê gunê wan çi em bikin serê hebe em wana ya berdin ya jî ji wan re çareyekî bibîne ew wisa zîndanê me de nabin ama nekirin hêzên navnetewî nekirin niha ew li hemîl wê derê ne ew derkevin mîna bizotin ew ê heyfa xwe tola xwe bigirin. İja aniha ev heya bala Rûsyayê jî kişandiye dibêje Rûsya dibêje netên wek bî yani welhasil dibe eger em pêşî lê negirin Daesh dikare ji nû ve were herêmê ya Daesh hete şê ye داعش لهرمية او مالبات حمي داعش دير زور حمي داعش راقة حمي داعش حيران ناف نمسلية مزاك ناف عربة دا نبي دي هوالي كمني سويسري هي ويجي خلكي نبي تشا خلكي دير زوري الناس دكم يعني اف قلتنك پر جوان را دي حركس بويا ودبي تشا وكم دبي جينيا قلتنا بويا قلتنا بيشيا دما جينا كرد جرين وكمرا دبي تشا هر طالان ليخذ حوالات ما حوالاتك شخورا قلت
والحاصل يعني نارينا في قليه و پێویستە ئەم بە ئالیین و لەسەر ئاردی ڕەوشی کۆنتترۆل کن را تێکدار بن یعنی کرملین آنها دixwaze hêzên xwe yên li herêmê vekişîne ama çawa vekişîne nizane. Rûsya anha li hin herêmên Sûriyê asê maye dixwaze vekişe ama ew jî ya Rûsya jî balkêşe çima ma îstixbarata Rûsyayê tune bû ma pêş ta hêzê xwe nekişandibû gelo nizanî bû ku heteşetê deselatdarî diguhere hemî zanî bûn yani rol dikin vana tiyatro dikin ecêbin پر meseleye zanın nizanî bû ji min û te ra niha hevano li Afganistanê jî rewşekî heye ez wî jî bêjim ama wezîrê karê derve na di teqîna li Afganistanê de ev bû ha di teqîna li hundirê navenda Wezîreta ya li paytexta Afganistan Kabûlê de wezîrê kar û barên penaberan ê koçberan Helîl el Rehman Heqanî ew hate kuştin li gorî tora el Hurra Heqanî yek ji fermandarên tora Heqanî ya li Amerîkayê di lîsteya terorê de ye li gorî raporên çapemeniyê xwe cî di teqînê de gelek kesê din jî hatine kuştin ama ev teqîn jaliyê kevê hatiye amadekirin nayê zanîn heta niha kesî berpirsêrî negirtiye ser xwe Ronî Roha gotin ya tê keremke di derbarê mijarên giştî da qedera me çi dibe sibê du sibe Amerîka wê bikaribe pêşî li dewleta Tirkiye bigire ev agirbesta ku Mazlûm Ebdî eşkere kir do bi şev derengê şevê ew ê serê xwe bigire negire li ser van mijara du gotinan bibêje hêviye xwe bibêje yan jî tiştê rastî bibêje Mamoste ev General Mazlum Kobani bahs dike ev derbarê min bicî tinê daye yani min bicî çuqas bajar hemî ketibû destê dibê çe ev çeteyan jî ama bi dewleta Tirkiye êrişê ser Kobanî neke ew ji min biçê vedikişin ew ne diyar e pir min agayeka wisa nedîtiye tamam Na yani ev sadece ji berke hin hêzên hevalê min a hîn di min bicê da hebû di tunêla da di dere da an hinek gel jî têda mabû bi hawakê ew gel dihat parastin û şer jî dihat dewamkirin lewra ev hevpeyman hew ji bo min biçê derbasdar bû bi hawakê Amerîka ket navberê da ku ew ferman şervanana xwe ji wê derê derxin ew kes ji wê derê derxin û şer li wê derê bi dawî bibe ev ji bo wê bû lêbelê dewleta Türk wê binere hesabê xwe dike heger zanibe yani li qala navnetewî da wê nekeve tengasiyaka mezin wê êrişî Rojavayê Kurdistanê ew plana wî ya 30-40 kilometre wê pêk bîne ama mesele di vê dirê de jî em vî ji bîra bikin mesele na em ê heta dawiyê li ber xwe bide dibê çe carê hevalekî me nûçak çêkiribû wexta Cîzîrê da vê jî bibêjim digot dewleta Türk bi tanqa êrîş dike lê li vê dirê jî gel bi tirîlya êrîş ser tanqa dike yani ev dem derbas bûye yani emkana wisa binivîsînî xweş e lê rastî veya pêk naye yani bi hewakî gerek mirov zanibe em dewleta Türk bi şer dewleta Türk nikarin têk bibin mesele di qala navnetewî da û hevalbendên da ku kanîbe di qala navnetewî da alî me bikin weke İsraîl ew kesana kanin Tirkiye bisekinin ew kesana kanin gelê Rojavayê dibê çe dewletên Rojava rakin serniga Tirkiye zanibe zirarek mezin nebîne wê êrişî ser Tirkiye zanibe wê zirarek mezin nebîne wê êrişî ser Rojavayê Kurdistanê bike lêbelê em jî gerek êdî ji vê hişmendiyê derkeve yani namê herin çalekakê bikin bi hawê dibê çe lê xwerin nabe ah destê me daye em wek artêşekê gerek tev bigerin yani bi hawê gerîla û hîn 20 sal berê çiyayê Kurdistanê bi vê mantiqê gerek li Rojavayê Kurdistanê em tev negerin û şer nêmeşandin û heman demê jî qedera yê belki dibê çe Rojavayê Kurdistanê em hinek xelkê me li Bakur em ji destê xwe hinekî derxin em bidin weke Mazlûm Kobanî bidin rêvebirên Rojavayê Kurdistanê weke birayê wan xûçkê wan em ê li cem bin
دا کوان بپارێزن ئەمە ئەم هەنێکی دەبێت چه ئینسیاتیڤێ بدن دەستێ مازلوم کۆبانێ ئەم ئەس دەبێت قەی ئەف گەرەک بێکردن Niha Trump çi dibêje? Aştera Trump. Aştera Trumpê te. Ka dexekî min tiştekî şaş nivîsiye. Suriye. Tamam. Ev nûçeya deqeya dawiye ji Trump hatiye. Donald Trump li ser rewşa Sûriyê got Sûriye mecbûr e li çareya serê xwe binêre ji ber ku em wekî Amerîka midaxile nakin. Ha, mesela Kurdan têde heye tune ew tiştekî dine. Piştî ku rejîma Esad Roxiya Tehrîr el Şam piraniya Sûriye kontrol kir, dagir kir, niha li wê derê bûye desthilat. Serokê hilbijartê yê Amerîkayê Donald Trump ku ji bo vekirina katedrala Notre Dameê çûbû Parîsê. kevne mamoste kevne Naya? yani Na, ne nihayet ev hat gotin ev yani berê heftakî berê ye na nû ketiye ajansa. Neyse. Ama nû ketiye ajansa. Dexekî tamam. Berê gotûbû rast e tê bîra min. Donald Trump gotûbû ev meseleya şerê Sûriye nekare me ye ka ew karekî navxweyî yê Sûriye em tevlî nabin çi tînin serê hev gor li bavê wan. ev nûçe min ji hevalekî raşan berî viya weke heftakî berê lêbelê weke te got gelo çixwasî yani dibe çe ne pir zelal e tam yani rojava Kurd têda ne têda ne zelal e û dawiya re jî bi Trump bawerî nabe yani mesele gelê Kurd gerek hevalbendekî dibe çe weke Siûdî Erebîstan weke Misir weke İsraîl xelkê yani li rojata navîn bi wan re hevalbendiyê bike Ya vana pir ecêb in. Vana gora Hefizê Esad jî şewitandine ha. min got heyran malbat daişin çêlê marin Ronî ji min ew qas ji bo vê êvarê gelek spas ji bo tevlîbûna te û em bi hev re wisa bername bi rêva dibin. lêborînê işte dixwazim ji ber ke bêsevribûna xwe ji bo ku tûjbûna xwe lêborînê işte û jawala dixwazim Tu ne tu jî tu normal daxivî. Volatas normal bim tamam ware ware tu ne normal heval bedran Ama işte bêjim çend ya pir hevalan tu biçe şîroveyan bixwîne qismekî wan danî ser ekranê jî kêfa wan pir ji axaftina te re tê sorbûna te. Ez bixwe bawerim dem îdî ne dema zimanekî ya em ka polîtikê yetî heyran hetiş Nivîsa ser ekranê bixwîne Ronik nivîsa ser ekranê bixwîne. Ez vê peyvê heft sale dibêjim ejarê vê peyvê va sê sale îdî min ez îdî dibe çe eşkere dibêjim dem ne dema em hev dibixapîne dem ne dema xelkekî îro li Ewropa mezin bûye tiştekî ne derheqê Kurdistanê rojhilata navîn Rojavayê Kurdistanê nizane derkeve û dibe çe ji me re analîza bike di televizyonê me de and nizam çi ya heyran bes velhasıl spasiya te dikim silav reis Erê silav rêştira jî ama ev Tirkiyekî hatiye vê derê dibêje min düştü Rojava jî dikeve Kürtler ölmeye devam edecek. Doğrî dibêje ez vê bibêjim mamoste min berde ez bêjim Na yani na mesela herî doğrî yani ez gunê min çima bi milletê Tirk tê. Mesela kuştina Kurdan ji xwe re wekî marîfetekî dibînin. Yani mesela nizanin ku ev kuştina însanekî merû dibe qatil. Ez ê ji qeherata cigarê ve xwe bênamus, merû dibe bêşeref, merû dibe bêexlaq. Yani merû ji mirovahiyê derdikeve, dibe hov, dibe heywan. Mesela her tiştî li xwe digire. Dibêje ez heywanim, hovim, alçaqim, bênamusim, şerefsizim. Çima? Çünkü em ê werin rojava dagir bike em ê Kurda bikujin. Çima? Derdê te çi ye la? Ya derdê te çi ye tu çima tî vî milletî dikujî? Ma Kurd qelsin, zayıfın, çek û silahê wan tune. Ma kuştinê heq dikin di rewşekî wisa da. Ya li Ewropayê Belçîka pir biçûk e.
Hollanda pir piçûke wê demê hêzekî hebe bila êriş bikin. Ma tiştê ku se dibe ya we qet medeniyet nedîtiye di jiyana xwe de. Ama ji ber ku ez Tirkî nizanim ev Camêr Emre Çoban ez bar nakim ji min fehm bike ama ez bar dikim ji helbesta min fehm kir. Ama Ya xwedî bana pir insan. meseleye, Ama ne mesele pir ne we? Emre meseleye. Çoban tenê numuneyekî tenê numuneyekî di nava garana heywanan de. Numuneyekî biçûk gunê ne gunê. Ez bêje Ronî bila bizanim ku em wan dikenin ya. Çi Ya alçavan. meselet zane çiye? Ha. Yani ama vê bername te da herî kêm ama vê bername te da ez bêjim rojhilata navîn garana gur hirçû hovaya mirov nikar lêkevoka bifroşe. Mantıqa wî ev e. Ev mantıqa civaka Türk e. Hemî wîseyê çepê wê, rastê wê, serê wê, nigê wê, binê wê hemî ev e. û a Ereb jî hemî çawa derfet ket desta û dibe çe hinek hêzek din hat û îdî derfet ket desta çawa ez Kurd bikujim. Qetla gelê cûî û gelê Kurd li wê herêmê helal e. Vana kurê bavê xwe nin her bijî. Ê ne bijî ji Kurdan ra. Ê xwe nas nake, rastiyê nabîne Kurd e. Her bijî ji wî zilamê Türk ra ew ê dibêje çünkî rastiya civaka xwe dibêje. Kurdo ka tu çi dike? Hemo eyşo ka tu çi dike? Tu jî were me bixapîne ev êriş ser me jinaye, qayîm ser me jinaye û roniyê jî bisekine wê bibêjî tamam pêşenga me wisa gotiye ka bira wisa be. De her re bes. Dadê xatirê we bi hêviya rojnên xweş azad dem baş. Silav.